Selamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu. Dema we xweş, wexta we pîroz be. Guhdarên delal. Ev cilberkê hanê cilê kurdî ne, lîbasê kurdî ne, cilberkê kurdî ne. Ne ê urgutan e, ne ê partiyan e, ne ê hîzban e. Xasê bi kurda ba ye. Cilberk ne ku Hîzb û Irgud li xwe dikin û vana ê wan in, nexêr. Ev cilberkê hanê ev ê kurdî ne. Dixwazim li ser viya hedîsek ji we re bêjim. Belkî hûn bêjin ecêb e ma çawa hedîs di heqê cilê kurda de heye? Belê. Lê dizanim ku wê ana ê li min temaşe dikin oldar û ê dîndar. Ew ê bêjin te vê hedîsê ji ku hanî? Bira tê kevine hedîsa Ebû Dawid ji Muslum û Buxarî hatiye rêwayetkirin. Yekî qatî cilê Kurda ji pêxember re bir eleyhî selatû weselam Kurdê Xaneqînê. Bejn û bala min jî binêrin û lîbasê Kurdî binêrin. Pêxember eleyhî selam teslîmî dayê Eyşe kir got hada lîbasil Kurdî got ev cilkê Kurdan in. Dayika me Ayşe got, Ma kiras ji vî ne çêtir in, tu kirasa li xwe kî. Got, Na. Lewra viya her ezayê mirû digire, ê pişta wan fitiq tê da ve dijdîne, piştê germ dike, nahêle serma bigire. Ji vê bonê Resûlê Ekrem got, Ev cilê Kurda çêtir in ji kirasa. Ji gundê Nasira Mangesora Jor, ji gundê Sedayê Melalî, ji eşîra Mitkê Bêlo hezar selama ji we re dişînim. Gelî temaşevana hûn hemû bimînin di xêr û xweşiyê de, ew e dispêrin Xuda, derd û Xwedê te re derd û keder û bela û qeza nede we bi xatirê we.